Temaşvanên hêja em niha li ber avahiya parêzgarê Hesekê ne bine dû min ev avahiya wî ye. Li vir xwepêşandanek mezin ji xelkên koçber yên Serê Kaniyê. Nerazîbûnên wan li hemberî ew alîkariya ku hatiye dayîn. Dibêjin em wekheviyê dixwazin. Çawa? Dibêjin xelkên me Efrînê çûn wan zêde ji me bêtir standiye. Malên me wêran kiriye. Ew alîkariya ku digihêje me yan wê bidin me dibêje têra me nake. Hin mal li erdê ne dibêje. Dibêje biçin bi çavên xwe bibînin gund li erdê ne. Îja hatine ber avahiya parêzgarê Hesekê da ku dengê xwe bigihînin parêzgar. Niha hûn çima li vir kom bûne? Hatina me pêş mebnaya muhafazeyê Hesekê ji bo mutalaba vegerê. Em ji kampa Serê Kanî, em muhecerê Serê Kanî ne. Em li kampê rûniştine bo heft sal. Ev heft sal gelek me muana dî. Em dixwazin vegereke me amin bê û keramet bê. Ê didya tawîdek, tawîdek munasib leennu malê me, erdê me hemû gund tev bajarê Serê Kanî. Bajar tev gunda giş xerabe bûne, giş li erdê ne. Em tawîdekê dixwazin, tawîdek munasib wek ehlê Efrînê, wek ehlê muhecerî ê ê Sûrî giş. Em hatine ji wan tawîdê ji me zêde bikin. Mala me xerab bûye. Em hatin cem mihafiz, seyde mihafiz. Em hatin me ji bona hevkî ji me zêde bikin. Ma zêde nekin me kavê malê çawa çêkin em ê. Mala me xera kirine. Tûtya birine, derî birine, şibake birine. Tiştek nehiştine. Walla em hatine ji bona wekheviyê. Tade li me gişe hatî, li ehlê Efrîn hatî, li ehlê Serê Kaniyê hatî, li ehlê Girê Spî hatiyê. Em dixwazin tewîza me wek xelkê gişî be. Malê me gişa çûyê, em giş hatin nehbandin, em giş me tiştek bi xwe dernexist. Nehiştin em tişkî derxin, nehiştin em tişkî bi xwe derxin. Em giş hatin nehbandin. Yanî em dixwazin wek hevî cem me milet giş wek hev be. يا شباب ارجعوا شوي عن الاسايش يا شباب ارجعوا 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 لورا يا شباب.